Li Efrînê cihê herî zêde guhertina demografîk lê çêbûye nahiya Bilbilê ye. Li wê derê hejmareke mezin ji Ereb û Tirkmenan hatine bicîkirin. Li gorî amareke ku xelkê navçeyê amade kiriye û kopyek jê ji Rûdawê re şandiye, niha li nahiya Bilbilê tenê 30% Kurd mane. Yên din yanî ji sedî bêhtirî 61 Ereb in, bêhtirî 9% Tirkmen in li cihên Kurdan hatine bicîkirin. Mistefa Xello ku bi xwe xelkê Bilbilê ye ji Rûdawê re dibêje, ji xeynî guhertina demografîk mal û milkê xelkê resen jî hatine desteserkirin. Li nahiyeya Bilbilê ya herêma Efrînê rêjeya herî bilind a guhertina demografî û neştecîkirina Ereb û Tirkmanên hawirde hatiye kirin. Li gorî amareke ku ji aliyê nişteciyên navçeyê ve hatiye amadekirin û kopiyek jê ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatiye şandin, Niha li nahiyeya Bilbilê tenê 9174 Kurd mane ku dike rêjeya 30%. Li himber jî 18507 Erebên hawirde li nahiyeyê hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 61%. Her wiha 2751 Tirkmen jî li nahiyeyê hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 9%. Li bajarokê Bilbilê bi xwe niha tenê 306 Kurd mane ku dike rêjeya 7%. Li himber 3750 Erebên hawirde li bajarok hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 88%. Her wiha 200 Tirkmen jî hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 5%. Li 43 gundên ser bi nahiyeya Bilbilê ve tenê 8868 Kurd mane ku dike rêjeya 34.5%. Li himber jî 14757 Erebên hawirde hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 56.5%. 10561 Tirkmen jî hatine niştecîkirin ku dike rêjeya 10%. Ji bilî guhertina demografî, mal û milkê nişteciyên resen ên Kurd jî hatine desteserkirin. Fesilê Sultan Murad ji Tirkmanên û pir zor zulmetî li milet dikin. Emlakê milet gî birine, her kesek ne li gund e, milkê wî birî bin teserrufî Fesilê Sultan Murad e yanî. Ede wê jî heta î hene, î vegerîne, li wan ferz dike xeyrî etewat û xeyrî deraîb, li wan ferz dike ino bi derektorî xwe, bi alatê xwe, bi teebî xwe herin wan milkino xizmet bikin li salhî fesîl re. Meccanen yanî belaş. Li gorî amarên fermî yên sala 2007an hejmara nişteciyên nahiyeya Bilbilê ku li nifûsê tomarkirî bûn 53,074 kes bûye ku xurû Kurd bûne. Niha tenê 9174 kesên Kurd li nahiyeyê mane. Wate tenê 17% ji nişteciyên nahiyeyê mane û 83% ji nişteciyan dûrî bajarok, gund û mal û zeviyên xwe ne. Hisên Omer, Rûdaw.